Neh sal li ser revandina endamekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê li taxeke Helebê re derbas dibin û ta niha tu danpêdan ji PYD'ê derbarê girtina wî de nehatiye der û malbatê careke din banga xwe nû kir da ku çarenivîsa wî diyar bikin. Di dehê meha nihan sala 2013 an de grûpek ji çekdarên PYD'ê Ehmed Sîdo endamê Rêxistina Efrînê ya PDKS'ê li taxa Şêx Mexsûd a Helebê li pêş mala wî revand û berev ciheke nediyar ve bir. Ta niha tu nûçe û deng û bas derbarê jiyana wî de derneketine. Tevî hewlên berdewam ji malbata xebatkar Ehmed Sîdo ji bo diyarkirina çarenivîsa wî lê ta niha û piştî derbasbûna neh salan li ser revandina Sîdo re tu agahî li ser wî tune ne. Eger hîn di jiyanê de maye yan jî hatiye terorkirin û di salvegera nihan de malbatê banga xwe gihande aliyên peywendîdar û berpirsyar da ku bibin alîkar û çarenivîsa Ehmed Sîdo çareser bikin û banga serbestberdana hemû girtiyan ji zîndanên rejîm, PYD û komên çekdar kir. Ehmed Sîdo ji şêniyên gundê Husê yê navçeya Mabata ya Efrînê ye û nişteciyên taxa Şêx Mexsûd a Helebê bû. Navê wî di nava lîsteya ku ENKS'ê radestî Fermandariya Qesedê kiribû da ku çarenivîsa wan diyar bikin û serbest berdin. Di nava lîsteyê de ji bilî Sîdo her yek ji Behzad Dursin, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê, Nîdal Osman, endamê Rêxistina Dêrikê ya PDKS'ê, Cemîl Omer, Serokê Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê, Îdrîs Elo, endamê Rêxistina Efrînê ya PDKS'ê, Fuad Îbrahîm, endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê û Emîr Hamid, endamê Rêxistina Soz hene. Lê li şûna serbest berdin, asta kiryarên xwe di dermafê ENKS'ê û partiyên wê de bilind kiriye û çendîn navên din ji rojnamevan û çalakvanan hatine diyarkirin. Weke Hemîd Îdê, kurê Merwan Îdê ku serkirdeyekî Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye ye, Ebdû Sîdo endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, ku di hevdehê Mijdara sala borî sala 2021ê li heman taxê li taxa Şêx Mexsûd a Helebê hatiye revandin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Ji bilî navên ku hatine diyarkirin Emîn Îsa ku endamekî PDKS'ê bû di bin îşkenceyê de di zîndanên Qesedê de li bajarê Hesekê hate şehîdkirin. Û di hefteya borî de jî her yek ji Diyar Hesen û Ferhad Şêxo di vê dema dawiyê de di heman taxê de û di bin êşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane û şehîd bûne. Hemîd Îdê, kurê Merwan Îdê ku serkirdeyekî Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye ye, tevî bangên berdewam ji bo eşkerekirina şûn û cihên wan lê PYD'ê ta niha tu danpêdan nekiriye ku berpirs e di ber revandina wan de. Berovajî wê yekê roj bi roj kiryarên xwe dijî tevgera siyasî û her kesek dijber û ne hevnerîn be, yan jî ne li gorî hizra wan be gurtir dike. Ku piştî belavbûna vîdeoya ciwanê Kurd Diyar Hesen metirsiyeke cidî li ba malbatên revandî hene ku heman çarenivîsa kurên wa be.